Roj baş, svav xêr temaşevanên hêjan bi xêr hatin ber ekrana TRT Kurdiyê dawiya hefte bi dengê Hikmet Tunç dest pê kir. Belê temaşevanên hêja îro mijara me gelek giring e. Em ê paqîjiya bahsa paqîjiya derdorê bikin. Weke hûn jî dizanin vê hefte 5 Hezîranê roja derdorê bû. Em ê îro bahsa paqîjiya derdora xwe bikin. Belê temaşevan hêja hûn jî karin pirsên xwe, peyamên xwe ji me re bişênin. Telefona me li ser ekranê ye 0506 567 53 û 62. Di mêvanên hêja îro li vê dereyê akademisyen Erdoğan Özel mamosta xêr hatî ser çavara hatî. Evî ku se ekranê me sêrdikine silavê xwe ji wan re dişênim. Em jî gelek silavê xwe dişênin û çawan başin. Savî gelek spas. Başın. Maşallah Özel aktiviste gola vane hûn jî bi xêr hatin mamosta hûn çawane. Mala wa em jî silavê xwe çênin ji se ekranê wê ku me sêr dikin. Serçava mamosta. Bi îzna we ez ê stranbêjê xwe jî bidim nasandin û paşê em ê dest pê bikin. Stranbêj Hikmet Tunç mamosta mala tava. Gerek spas. Bi xêr hatin. Di balamê de Ali Ekber Ergün mala we ava di perküsyonê de Ali Kıl. Bi xêr hatin hûn jî. Belê temaşevan hêja ka min erin îro mijara me çi ye? Paqîjiya derdorê ji bo çavkaniyên siruştî çima awqas mühîm e. Ji bo derdora me bê parastin, em wek kesekî dikarin çi bikin. Paqîjiya perav, beher û golan çawa tê kirin. Ji ber ku êdî demsal havîne, welatî gelek caran diçin ciyê hênik û nav daristanan seyranê dikin. Di dema seyran û pîknîkê de divê mirov li çi baldar be? Sedemên agirê bi daristanan dikevin çi ne? Parastina daristanan çima awqas giring e? Hebûnên çandî ji bo civakekê tune bin nabe. Lê em ê vana çawa biparêzin. Cezayê xisardayîna hebûnên çandî çi ye? Bersiva van pirsan û agahiyên hin zêdetir. Bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor ve tên serekranên we. Dawiya heftê dest pê dike. Belê mamoste bi îzna we ez ê Erdoğan Hoca re dest pê bikim. Me got vê hefte 5 Hezîranê roja derdorê bû mamoste em jî ji bo balê bikişênin ser vê mesele vê hefte mijara me paqîjiya derdorê ye hûn ê çi bêjin mamoste jiyana me de ev tişt çima awqas giring e? Belê niha em bêjin pîşiya 5 sal evvel nav dinê da nüfus êdî hindik bî. Nav Türkiye'de êdî hindik bî. Nav em ji wanê tên ji waniyan rajî li her silavê xwe dişênin. Nüfus êdî kêm bî. Yani pîşiya 5 salan, pîşiya 100 salan ihtiyacê me êdî hindik bî. Nav Türkiye mesela em bêjin nîskê 40 milyon nüfusa me hebî 5 sal evvel. Îro bîye 8 milyon. Nav dinê 4 milyar insan hebî dijîn, nav bîne 8 milyar. Piştê 5 salan, piştê 100 salan tê heva êdî zêdetir be. Êca aregorî wî zêdebînê, aregorî nüfusê em derdorê xwe jî êdî em hene qirêj dikin. Derdorê xwe em zêde lê rin narênin. Belkî pêşteroj da piştê 100 salan ev niha em têda ku em dijîn tediye çixa em dên ku em behsa memleketê xwe dikin, derdorê xwe dikin. Ve mesela dinleyetken em dün çıxa xweş e. Çıxa beher xweş e, çıxa şînayê xweş e, daristan xweş in. Em têda dijîn nefes hildin, bên hildidin. Ev xweşbûn eke ku em lê xweyî dernekevin, xweşbûn nemîne. Niha em bêjin pîşiya 100 salan da yani anegorî nüfusê ku ev wiha zêdebûn bû. Mesela fabrika hindik bûn. Hilberîn jî zêde bûye ne wisa mamosta yani berhem zêde bûne, hilberîn zêde bûye. Belê. Ser vê meselê jî yani çiqa hilberîn zêde dibe, îsraf jî zêde dibe. İsraf jî zêde dibe, ihtiyaç ku çiqa zêde yani tediye mesela em bêjin niha
evcili beri medaji yani em bejin şapinci salanda jibuna 20 milyona ku cil çetkirin ha jibuna 8 milyona çetkirin. Yani nav Türkiye'de bir. Veya vani mesela vani de em bejin ha nüfusama milyoneki zedetire. Evvel da 3000 falan bir mesela. Se kat zede bir. Eca gelek em evi kontrol bikin. Ben kontrol nekin ev xoşitiya dine ev derdore me denemine. Roş proş em mesela ku em xani çetkin dediya idi mesela ki evvelnen ha gündeki me idi em hemi yek ciye datijin. 20 kat, 10 kat. Em bejin çil xani mal berhevdune. Böyle. Yani evacı evvelda jiyan idi xoş bir mesela em roş proje em dibin vakti beri. Böyle. Em jahı idi hüdü dürdübün. Hüdü em dibin yani jahı em çune betone. Amin. Eca jiyan ameci tendürsiya meci o kefa meci hale meci roş proş de xrab ve bir şey. Em çıkaj jahı dürbün. Em çıkaj şinayı dürbün. Em çıkaj daristanı dürbün. Emi yani tendürüstüyeme o hayatama te ne hoştur be. Ev hemmici mesela derduriye. Yani em bir derduriye xo gelek emli xoyi derkevin. Ev 5 Haziran'ı her sal roja derduriye. Nav cihani da te piroskirin aktivite te çekirin. Dibin bile herkes bir hişyar be. Gelek em hişyar ben. Yani hakikat ev rındayı hoşiti işte 5. salon acaba te çava be. Böyle. Evay kuamtin, evay kuamtin baş nahiye jiboyu gelekem tedbir edin, gelekem bizanın. Böyle. Yani vaha naçe. Emi rekoyi derkevin, emi vanji. Me vak kesek yeme çıkım mamosta. Mesela male xodem divem çi bikin ji bo derdora me qreştirne be yani idne diçin piknikan çöpe xelura dehelim em ten male idne havin cihat. Yani böyle jeji mukabın şavat li Antalya derket Daristan'da. Bəli. Yani eme ev talukeme çava xo xalas bikin. Yani pişi gelekem evi mesela dibejin mesela me özellikle gelekem em bizanın kad em xoyi çine. Em pişi bir bizanın. Yani gelekem bizanın ev dünya derdureme veya behreme, aveme, havayeme her cür tevha nemine. Yani geleken bir şey bir bizanın. Geleken bir şey bir bizden nişanı zoruk yapar. Zoruk yeme şiar ben. Yani dar eki kumru dane acaba ya o dar işte bir salat çabe mesela. Geleken muruvan hüdü bir şey bizden nişanı zoruk yapar. Yani bir şey geleken hem bizanam xoy içine. Bir şey kuam bizanam xoy içine kuam kadri bir bigirin. Piştevi emir li xaberenin. Em bejin acaba em vi derdori em ça em pakış behelin. Bana mesele tev qrejbune. Qrejbun zede çi derkeve ji israfe ji derkeve. Yani pakışbun şwa nav em bejin nav tamare me da şwa heye. Em milleteki aslında pakış. Hatta imana me de bir nivi imanı pakış bu ne? Ece pakış bir akwa yani mühim edbim yani nava me da şwa heye. Gerek ebevi idi seri bir sekinen. Yani sıvı de baştır ne be? Yani pakış bini israfı em bejin bermayı gerek bir şey em bermayı ne helin. Yani kume bermayı ne heşt? Şwa de کوهم تاویجین هم بیشتر در دورجی قرشبین آمدی تکیمتر به هندیکتر به. برمایی آده مثلا ان اول مشته مگو مثلا جله مثلا هم بیشتر سوله بلاف هم de بیشتر. Çünkü her insan vant amline. Veya daha en mühim hem derve mesela hejanteci gut ku hem çine pikniki hem zidetir çed binin hem plastik binin. Böyle. Xoyzayı da hem بیشتر nevedi ku tavizine der ve krejbun ev ekit şey lehne tış ondan abi mesela plastik 400 salanda hazırda ondan abi 400 sal gerek 400 sal bu bure ku me peteki plastik avetiye der ve ku rabe
navaxı da onda Kozaya be. me hunda nabe. Ondan abi. Benim mamosta hati geleki ciyeki gelek giring xanıma sero komare me Emine Hanım Bəli. ji ser ve mesele projeyekli darkız. Projeye sıfır atık. Ev ji ser ve mesele geleki disekne. Rast. Mukarım piçki basta ji bikinci ve. Emine Hanım da hem daha spas diken. Yani xabat evi xabata daniye orta jibuna nav dine da jî minakeki rinde. Böyle. Sıfır atık gelek nav em bejin ülkedi jî ew jî xwara mîna kiltînin dibêjin eva tiştekî projekî zavrinde. Yani nava behra wanê de ez behsa wê bikim Emine Hanım mesela özellikle ji bo wê me alê Şiri me davacı ne mamosta. em alê xwe ve hinekî bêjin. Kerem. Spasiye mezî yani zêdetir ji wî alê da jî em dibêjin. Mesela ji bo wê behra wanê li ser behra wanê zev disekine. Böyle. Em jî ser behra wanê disekine. Un aktiviste gola vane. Belê aynı zamanda em jî aktivîstê gola wanê ne. Behra wanê ciyekî dadayî ye. Yani em bêjin naçe wekî behrê ne. Em beher dibêjin lê gol e. Bana beher ku bibe Yani geleke mazlum ama biçe behrê ciyekî belê pir mezin e. Ew em êja ku dadayî ye dumedarê wî yani tu çi babêjî navê tu minetê da. Çi bikeve navê tu minetê da. Bundan abedin abi. Ondan ben havînê dumedarê beherî mesela ji derve jî ji Batmanê Sêrtê wan deran jî millet gelektin, turist gelektin. Yani nüfusa me bêjin ku milyonekî ye havînê dibe 2 milyon. Çima ew xweşîtî wan dikişîne. Yani ew xweşîtiya behra me çi ye? Gola me êwanê şînayî gelek xweş e. Ava wî gelek xweş e. Ji bo tenduristiyê gelek baş e. Mesela hewayê me em bêjin Ankarê 30 derece ye, li wê me hê bîstan dan yani 22 derece. Orta havînê da jî yani em nabine 30 derece. Yani gelek honik e. Ji bo turistan ji bo milletê ciyekî honik li wê zêdetî tercih kirin. Tabii ku çiqa jî millet zêde dibe, qirêjbûn jî zêde dibe. Em sebabî xebat dikin, sebabî em dibê bila behra wanê qirêj nebe paqij bimîne. Şve slogana me eva ye. Nav dinê da jî her cî da Kari jî tişa slogana xwe mamosta. belê em dîsa bêjin behra wanê qirêj nebî Bera. bila şîn bimîne. Bera şim ben. Ev ji slogana ve. Belê ev slogana me ye. Servî slogana em xebat dikin me gelekî xebat çekiriye. Emine Hanım jî servî sekinî. Ew jî ji bo wê behra wanê na işte ev sıfır atıqê da sempozyumekî çêkirin. Hata sempozyumê. Kengi bala Emine Hanım kişan tiştek ez zanım sala 2019'dan da Bəli. bu bale bikşenin ser gola vane un dora gola vane meşiyan ne nasıl? Belê. Kari piçki basa ve yacı Em mamosta. dicar domedarê gola wanê em gav û gav em rê çûn. Çend kilometre bu? 430 kilometre 430 yani kilometre. em roj 5 sal ewl işte nozdan da ku em zivirin danza rojan da me tamam kir. İşte wî Danza roj. belê 2 sal ewl jî me jinan da rêve çûn, jin çûn. Me got sadece ev behra wanê me tinêne ne. Wana nîvê me jî nîvê milletê me jî jinin. Şkojun Mego tişin jin kedere ura bikeve patlık. on şwa jin li ku bin em dibêjin şwa li wekî rindayî xweşîtî Baştır tê hebe dikin, belê. Ew jî 14 rojan gav û gav domedarê biherê çûn me peravan çûn me li wê hene baqijî kir. Baqîjiya me jî tabî em bêjin em îro ku paqij dikin sibê dîsa xirij dibe. Yani niha em çiqa evî hişyariyê çêkin jî geleke ji wê sibê jî em hişyarî çêkin ew jî hişyariya me niha em tijîn ne gelek em ê zarokan da jî bînin. Bele. Ku Karteci zarokatî dest pê. belê ku sibê jî paqij bimîne. Lewra îro domedarê biherê tu çiqa paqij bihêlî îro em bêjin her tiştê me xilas kir me biherekî rind paqij hêşt ku em hişyarî nedene zarokê xwe tê siba dîsa jî ew biher tê qirêj be. Yani bapîrê me çan ji me re anîne em jî niyeta me ji xwe ew e xebatê me jî ew e ku em ji zarokan re wî şînatiyê xweşîtî berdin. Lê feqet gelek ew zarû jî pî hişyarî bibe. Yani em xebatê me em hişyarî dibin zêdekin. Nav milletê me de nav domedara behra û nav Tirkiyeyê de nav dinê da jî. Ku em lê xwedî dernekevin yani ev nüfus zêde dibe me got. Ev 8 milyar belkî be 5'te belkî be 20 milyar. Ku 20 milyar acaba em çan kir. Ji bo wî yani niha em mesela me girîng ev xwezeya me, ava me, axa me, hewayê me
daristanê me geleke bimîne geleke zêde bibin. بله Çünkü peşteroja te têra me neke. Em dîsa Emîne xanım ra spas dikin. Sempozyumê de hat ji bo behrewanên ha xebat devam jî dikin. Navê da na xebatekê heye ser behrewanê paristana ku em biparêzin behrê. Wî xebatê da jî em jî têdane. Qurumê dî jî têdane, şaredarî têdanin, valîlik têdanin. Hev em salê sê car tof dibin dicevne hev ka kî kiriye, gelek em çi bikin, ça xebat bikin. Valîlik, ew ê dî tev ew jî xebat serê dikin. Tabii ki ev têrê nake. Gelek em zêdetir serê bixatin. زیاتر خباتم بکن Xebat بله مامۆستا zêdetir bikin. Çünkü ev xweşîtî heqeten cihekî dî tune. Yani ev Türkiye cihekî dî tune ez bêjim. Memleketê me zav xweş e. Em çûne derve jî, memletî dî jî diye. Yani xweşîtiya me, rindaya me, yani hem milletê me, hem derdorê me heqeten cihekî xweş e. Ev rindayî em dîsa dibêjin çaba pîrê me ji me re heştine. هم جی گرک Em geleke zarokî xwe re bihelin. Ev emanet e. Yani êmenin e. بله Em بله tên em ê biçin. Ku em çûn bila ji me re pêş te roj da rehmet bixwînin. بله مامۆستا تشتێکی gelek xweşgotiye dixwazim hepkî gotinê bidim maşallah pek jî Erdoğan hoca got ji bo pêşeroja zarokê me yani ji bo em jiyaneka baştir ji wan re bihêlin ev tiştî ev hişmendî ji aneka da em dest pê bikin hûn ê ji bo vêya çi bêjin mamosta yani hişmendî di malê de dest pê dike yani nizam zarokê we heye yani hûn çawa zarokê xwe hînî van tişta dikin hûn çawa wan perwerde dikin li ser vê meselê نها 2015 de وقتی me dest pê vî meselê kir me jî nizanî em evqa mezin bin evqa tiştan têvê pîşiya me falan piştî wî naskir gelek em xwe nas bikin me got bele welatê xwe devdorê xwe û gelek em naskin sewî naskirinê êca ku em paşî pê hes bikin ku tişta ku meriv hes bike tê merivê talbe bike ji wî eway me pîşî nas kir me hes kir me malbata xwe da devdorê xwe me da naskirin mesela aktivîtê ku em çin em maliyê xwe malbatê xwe jî em xwara dibin zarokê xwe jî em xwara dibin em bin geleke meselê hanê zaro hemî hevra divê piçûknayê da geleke hîn bibin ji bûna pêşeroj da ku bikarin talbe bikin xwayî lê derbikevin zanî niha êverê me îsraf çiqa çe zêde dibe bele çincê ku em wedgirin tiştê îhtiyacê me çiqa çe roj bi roj zêde dibe 10 sal ewil 20 sal ewil du kinc sê kinc belkê me wegirtan ha em her aneka dolabê me dijene mamosta dolabandan ha Pênc cîtine solê me heye her spor ayrıye her cilê ra Tişe vücuda. solekî û gûrekî û çi zanim Rengekî. şakîtekî rengekî ji wê way em zav zêde me xwe xira kiriye wî eway da gelek em ji wî xwe tikekî hem xwarinê xwe da hem wegirtinê xwe da ew wî bermayî gelek em kêm bikin ku ew bermayî kêm nabe rojê pîşî da tê xiraftir bibe bele mesela 10 sal ewil em vî halê da nebîn 10 sal pîşî da jî tê zarê me ji vî halê xiraftir bibin ji wî eway gelek em hajavan hebin pêşeroj da ev xebatê ku em dikin em niha dibistanan da jî evî xebatê dikin em bin geleke ji van zaran ra îro em pîşiyan dene girtin tiştam dene naskirin xirabiyan dene pîşiya wan ku xirabiyan rastiyan jî bizanin ji wî eway em sewî jî xebat dikin heqîqeten memleketê me welatê me ciyekî zev xweş e em Avrupayê da jî carinan çin tên merivtirêne memleketê me welatê me namîne ji ciyê me hayîn yani em gelek ev dene naskirin talbê bikin xwayî derkevin ji wî eway wextê em çûne behrê mamosta Erdogan behs kir ba me havînê zev honik e nüfusa me milyonekî be dibe 2 milyon nîv kî tê xwe qirêjaya xwe bermayê xwe tavêje diçe kî tê xwe bermayê xwe tavêje diçe ji wî eway geleke em talbê derkevin em ji wan ra jî bêjin
مالباتا خوارا ملت خوارا اوی کوتینا پیکنیکان اوی کوتینا بحری گلکم سوی مسئله حملی جوارا بسا پاقجایی تمیزایی بکن بله مامۆستا بەسا زارۆکان کردن ینی وینجی ساڵا 2015 da ji bo derdorê ji bo golavanê û xebatan dikin lê ev hişmendî hîn ji di nav gel de tam nehatiye fam kirin û behsa derwalêt jî kirin yani me behsa veguherîna bermayan ango sıfıratik jî kirin lê hîn jî ev hişmendî di nav welatê me de tam nehatiye fam kirin sedema vê çi ye yani ji bo çi yani hîn yani mesela em dibêjin zarokê me divê ev tîştan hîn bibin lê em şanî wan nadin ya ji bo çi yani em wan perwerde dikin lê dîsa jî dora me giş qirêje yani sedema vê çi ye yani sedema veya çi ye niha dibe evereke heye dibe ilmek gelekem işlemişken wiya vay yani cara serî ku fêm nekirin cara di duwan cara sêyan geleke em puan dene û em jî bikin ku ji bo ku me binerin wisa em jî puan ratiçin mesela wextê em aktivîte dikin em jî puan ratiçin temîzayî paqijayî em jî dikin em li kû mesela etkinlikekî dikin em illahî li wê paqijayî dikin wextê em paqijayî nekin em li wê dernakevin wî evay evan mînaqan ku didînin hüdü te hejmarê me zêde bibe inşallah. Yani yê caran da em nikarin welat hemî xilas bikin ama ev hejmarê me yek û yekî inşallah te zêde bibe çünkü 2015 da roja ku me dest pê kir em sê heban derketine vê rê em niha 85 hebin endamê me ew ê ku nivîsandî belê komelê da sadece ji dûrê behra wanê nenin endamê me ji Türkiye her ciyê hene xebatê me sadece em paqijaya gola wanê ew mînaqekî ye tiştê ku em ji bûna gola wanê dikin devdûrê xwe dikin em bên Türkiye her tarafê wî geleke wisa bibe ji bûna wî em xebat jî dikin aslında ji wî away hejmaran roj bi roj çi ji destê me hat em ê zêde bikin inşallah. Bele mamostem. Mamostem me got ve roje li Antalya şewat derkez dixwazim li ser vê meselê jî piçkî biseknim ji bo em balê bikişin li ser vê meselê hatina havînê re mixabin xeberên şewatên tê yani em ê li ser vê meselê çi bikin yani şewat çawa derdikeve yani piranî ji destê însanan derdikevin ne wisa mamostem pişiya şewatê de we got we pirsgirîkê kir me tam negu. Kerem mesela zarokê xwe em geleke em pîşî xwe rastkin. Geleke ku em xwe rast nekin em nikan zarokê xwe jî rastkin. Ku em çûn mesela mal da jî be zarok pane dixwazin. Zarok her tişt dixwazin. Em bêjin tu tiştekî ku bêje evî bistîne dibe êdî jî bistîne. Solekî dibe solekî dîtir jî bistîne. Pîşî em ê zarokê xwe re bêjin na eva zêdeyî geleke tu nesînî em ê wî ji wan re bêjin tabii pîşî me got em ê xwe de dest pê kin hêjan me behsa kincan kir hinca ne wisa me got na wisa zêde ye em bêjin dolabê me de tu jî ye em lê disekin em dibin ya em ê çi vekirin îro yani eva jî aslında nehefiyekî mezin e cilê me tune hêja zarokê me jî mesela niha nesla nihakî jî îdî ji me îdî xirabtirin ew wisa dibînim hene caran veya ku em bêjin em xwarin dixwin tedî me got bermayî atix sıfır aslında li wê bermayî de dest pê dike ser sıfıra me tu yeqîn kê belkî yani her tişt heye pîşiya em bêjin 30 sal evvel yani mezav tineyî dî îro ku em dibînin hêja ku zarokê me wî lê begem nakin em dê çi begem nakin ya mesela em bêjin belkî yek xarin hebî me dixwarin ha 20 xarin heye lê naxwin yani dibin ez ê çi bixwim ez ê çi vegirim ez ê çi ev gelek zêde geleke em evî pîşî bidene nîşanê zarokê xwe geleke em pîşî tabî kî tu xwe de dest pêkin em ê bêjin binê ev kincê ku em distînin ev cilê em distînin ev solê hanê ku em distînin yani elbette em bêjin ku umru spor dike bila farklı be bila em bêjin derve ve girtin farklı ve lê bila 10 çeşit nebe
Yani eva israf e. Geleke pişi em vi israf bine o bermayı em pişi bxan bizanın pişti em dene nişane zarıki xwaji. Bana nava insanı da bxuhe yani tu vakt ter nabe. Kumru tu vakt ter nebe ev dünya tera muruş ve qed nake. جت امرو ملحظه که ملحظه پیش تاب که ملحظه هم بجن اف دنیا ها ایمت تنین نه هم بجن انزه عمره کی چخواسه بجا صد yani işte 100 سالان de çabe هم بجن مثلا بهروانین ها هم بجن 200,000 سال هیه yani milyonan millet hatine çune temci biçin gelek emliyorum brenin. Emi çünkü denişten zor ki. Emi kuam bejin me aveki ve khar. Bana zarok limrut renin. Yani tu zarok ya tu beji evi no bejin erdet beji ev lena gire. De tu bkhane ki. Zarok praniji bide o bavê Mesela em bejin ku tu reve çuyt em bejin te me plastik ut. En mesela mazınci plastik. Te plastik erdedi. Bkhati tu hildi. Te o zarok bidbine. Tule برینه تزارو که تاجی پشت تیاجی هلده. Tamam aynı işte. و اوی هلده tamam اویش خلاص بیچو. ان مینا کارن دوایه. پیشی همی خواراس کن. پیشی همی هندک بخون. پیشی همی هندک وگیرن. حقیقتا تیرا مرود که. Böyle rast. Yani هاوی هاتن امره مب veya بابی وجی مزنی وجی usanın ku avcin hadı bejin. Böyle. Piş ya 5 salanda yani dünya efka zedebim tüne bir yani hakikaten ha hemi zav zedeyi dane. Yani israf ama bermaye me la despit ki zedebun ne terbun Böyle. bir şey mi xaterkin çay xaterkin de her tiş hoştur be. İnşallah mamma. Em bene Antalya mesela Antalya ve gut işte ekipane germayı Xazı ama müzike gohtar tabii bakın. başı. On paşe varın serve meseleci. Ser. Kerem bakın. ام جی وقتی که استریتی تخبتیم Böyle. Kerem Kemal Mustafa. رمضان ده ام چونه وانه یاشار کمال جبوی بهروانه به دنیای ده بهر کشین و که بهروانه تبدیل بله. حقیقتا بهر کشینه Deve mro akıl tavecek ve evi behre şinayi dibine. Yani o kako şinayi hoşe ku dili mro dikevi. هاوینا ایرانی جی گلک انسان تینور بله. باید مثلا Evet. Vakti Nevruzi da zidetin. Bana lüki meheki juara tatile. Eme em bijin hindiki tatile. Ça aydeme henin veya em bijin seme tatile me yonji Nevruz ej bu evan. Kerem Kemal Mustafa. من خوام kirvan çaventede eskirin ateşimin tezede Van çavekilke zinde zirvade Jimin dur here vestene binim Van çavekilke zinde zirvade Jimin dur here vestene binim Derabe here Wan çavan durxe Düzbün ve gere Her bir jan gektir Şuru xencere Hezar car kuştu Jiye kavre Her bir jan gektir Şuru xencere Hezar car kuştu Jiye kavre
Çavemin kurben eveditine Rabe tu korke vestene binin Çavemin kurben eveditine Rabe tu korke vestene binin Derabe here derabe here Wan çava durxe düşmün ve gere Her bir can gektir şuru xencere Hezar car kuştun jiyek haure Her bir can gektir şuru xencere Hezar car kuştun biyek haure Her bir can gektir şuru xencere Hezar car kuştun biyek haure باش Gereksiz. ملی ما حبکی مساج آجی بخوینم مساج منجی هدی تن جوانه سلاوا جواره دشینن خطبتین demir و مالباتاویج بره مساج شاندیه دبیج بو ev müjara hoş gelek spasiye hoş vara dişenim em ji gelek spas dikim ji Konya'ya mesaj hatiye dibêje ku ez hayatê de çopa ku distê xwe ez navêjim arde em gelek spas dikim İnşallah piştî ev bername hişmendiya me êzê te tir be İnşallah. Velê mamoste me got hêdî havîn hat em ê me herin pîknîkan em ê herin daristanan lê em ê bala xwe bidin ser çi mamoste dixwazim me mesajı İşkeviden ha ekranı da jûn dibînin piştî me dixuye girava Axtamarê dixuye lûkê dibînin darê here em bêjin daristan geleke zêde bin ew dar fîkîne mesela tediye çi xweş e Hele niha em bêjin ew lê rakin yani ew tê bêvekê çolê ew girav tê ti qîmet wî nemîne yani lê dîrok û ew dar lêkî qîmet dike xweştir dike em daha svêm bila em bala walîliğê jî bikişînin lêkî mesela roj bi roj ew dar jî dişin dar em bêjin îdî pîr dibin zuwa dibin gelek wê jî lêberênin av din darê taze danin nû danin ku lêkî ew hişînayî ew xweşîtî zêdetir hebe her sal jî mesela 2 sala sehevdû em lêkî festîval çêdikin festîvala wan biharê ku em çêdikin ewan dediye ewan gulan ew saspî xweş dixuye em festîvala wî çêdikin yani ew lêkî ew rind dike em bêjin rojê nîskê hezar heb millet ku turîst şe lêkî ew roj nîskê 15,000 insan çû ev ji bo turizma bajar jî gelek yani gelek giringe em bêjin rojekî de 15,000 çi ye 15,000 yani yek bî 15 yani ku ama ji bo çi çûn ji bo wan daran çûn belê ji bo dîrokê ji xwe diçin lê ku festîval se wan daran se wan gulan bî yani herkes ew roj çû ewa ji bo hem naskerinê hem ji bo turizê gelek mühim em tibên evî jî bila ku dengê me la çû ji meznê me re em ji wan jî rija dikin bila lêkê hene jî dardanin xweştir bikin giravê me dî jî hene em inşallah ku wext hebe em behsa wan jî bikin İnşallah. enha Antalyayê we got eva işte havîn hat germayî zêde ye havînê şwe ku germayî zêde be yani tiştekî piçûk hema ku çêbû pirûskekî piçûk jî be Şevatlar. camekî jî be tabii cam mesela sekine tav ku lê dide jê wisa pirûskek tiştekî çê be hemen şewat derkeve agir derkeve ku agir jî derkeve şwe germayî da zuhabînê da û hemî heşkê şwe nav giya lê tev heşk dibin yani tiştekî piçûk û çêbû ewa lêkî ew felaketekî mezin derkeve ew daristan tev şewt e na daristan ji bo çi rind e gelekî pîşî em bizanin yani dar sadece em bêjin ku em lê birênin xweşîtînê ne belê şînayê xweş e oksijene ji bo me navê da em bêjin heywan henin heywan têda tijîn Aja zarar dibînin, belê bazayama zarar dibînin. bazê zarar dibîne hewa qirêj dibe yani daristan em bêjin avê dikişîne çi avê dikişîne baranê dikişîne ewran da wî avê dikişîne na mesela menê en mezin çi ye zuhabîne
İşke saliye. evet heşkubine evacı mesele ki mazine jibu gelek ku eva ku em çune lü yani millet ziyadete pedeste medisajı o şavat çedi yani o Daristan xop naşavatın pedeste metteş Aliye. bel yani çi jibu insan ev ku çelvi دبی بچم کیف خال لوی دریخم بینه ای انسان جبوی کیف خالشه لوی کیت شوتینه چما شوتینه نظام بینا خواهد شوتینه هنجارم نزانه یعنی ام بجد کودشه لوی پیکنیک که aslında لوی جی پیکنیک نه پیکنیک demir rubu ki ام بجم çay خو تدیان ها termos seneydi Bəli. illa em ne ben ne şovtinin çay lüye çenekin yani disajım lüye keyfken yani Daristan'ın em biçin en zoru ki hoji berin lüye tendürüstiye ki Van Rojan azine qadaha kirin yani kesnik artık ve Daristan'ı jboku şavat dertke Anji agire hop tamerin yani. Yani- O agir jebkin gerek Yani bağlı öyle. tamir. Nataf gerek yani bütçe yani leberine yani murut kare tedbir cilde yani mola khada em bijin termosi xo tjuke çay Yakın termosan. dise herelüye veya em bijin kutta şavat kir evirund vemrine ovleke tafine Tafenin Laqet nevine- evji zrar edide ahêjî ne usam. Dida axê tabii mesela te ku cî ku şawtîn jî tulê tirên wisa ciyekî wisa mezin reş kiriye çe Ciyat Ura eden şinahi Şavut çena. ya. Cinayet eden adır. yani lüke Şahit dediği hayvan jî hene yani sadece navî dunê de em tinênin yani eva wekî em bêjin wekî zincîrekî em hemî wisa girêdayî hevdûne ku tu yekî biqetînî dixete ew yek çi ye ew yek işte ev xwezayê da em heywanın em bêjin ev darin ave axe çiyaye yani her tişte Ama Ustad Beyciğim bu an şu şev bicama jî Bəli. agir dert keve. Ne usta Evet. vakti Rast kutavlet keve. ku tavlet keve mesela ew wekî pirûskekî ku ev deve mezin gerim rebel dibe altı. ew jî dişewtîne naşxwe derdorê me meselê mezin me got işte plastîkê yê diduan jî cam e Cama. ew cam gelekê ji xwe nemîne tu biçî lükû mesela cî en xweş ji xwe ciyekî xweş heye tu dojî li hakê ez bisekînim hinekî bêhna xwe bidim tu lê tirênî milletê mesela xariye ve xariye avêtiye lê Çöpa xaveti. Bəli. Yani plastikê em diborin em lê tirêne ca cam şişe iskan yani Dixwazim piçî serve Zêde zêde hene betir ya. biseklim mamoste. Maşallah pek yani megot ve goherna bermayan ango sıfır atık. Emine Hanım jî li ser vê mesele gelek disekne yani ev çand salın servan mesela xebat tên kirin. Li ev hişmendî hî jî nav gel de tam nehatiye fam kirin. Yani sedema vê çi ye? Îro li otelan, li nexweşxaneyan, li gelek ciyan ciye xebatan îdne qutiye bermayan heye yani gerek de kaxizê xwe, plastikê xwe, camê xwe bavê jî li wan dire lê hî jî li welatê me ve goherna bermayan hî jî tam zêde nebûye. Sedema vê çi ye yani? Yani Cemile Hanım rast pastiken sevi mesele hakikaten pişiya millete pişiya dine vekir nerineki Ji berem farklı ji me re bû mînakek nerineki farklı derxist seriyo dine Benadi behsa çekir hecmarê me geleke roş bir roş em zêde bikin evan hecmaran. Yani yek carê de em nikarin seriyo dinê welatê xwe hemî xilas bikin. Lê belê ev hecmarê me roj bi roj ku zêde bin îşallah paqijayî temîzayî jî tê zêde bibe me behsa şûşan kir ku ew şûşe tişkên kevine neva devdûrê me ku germayî lê dide niha wextê dîrek tav li me de germayî wî farqlı ye lê wextê ku tav lê de sê qat çar qat germayî zêde dibe ji wî agir jî derdikevin dinê û nava dehlêt me falan agir derdikeve xirabîn çê dibe ji bî wî ew gelek em wan bidene naskirin evî şahanê çankî ku meriv telbe bike em zarê xwe re malbata xwe re wextê ez şexsê xwe em tiçine pîknîkê em bêjin em 20 metre qare 30 metre qare em cî digirin em wêkê pîknîka xwe dikin wextê em rabîn em donimekî temîz dikin Öyle. Zarı hîra bîne mesela wextê ku em rabîn dibe baba em vî donimê temîz dikin ew ê devdorê me bila ew jî ji me hîra bibin heqîqeten fayde dide evî şahanê 2015 de wextê me dest pê kir me got em evî malbata xwe da pîşî bidene naskirin devdorê mala xwe pi zarê xwe re wextê me temîz kir cînarê me ji
کولت مرد گوتا یا و میره و دیم بیه پوان زاران گناه و پوان نه اوند بند پوان چوب مو پوان دانه تمیز کردن فلان مگو دنگ خانه که روز به تواجی هیرا ببن اینها هم هاتنه وقتی که وسا اجان هاج مرا سپاسی خود شینن دبی و زار خود شینه با ما زار خود شینه فستیوالان روز به روز گوجی تند کونت ده هجمار ما زیاده دبن نها کو پاکجیا تمیزایی کو هم دورا وانه تکن دنه نشان ملت دنه هین کرن صادجه جبوی ولات خود نه نها سرک وزیر ما قیصری لیه اندام گلوان اینها بله ondan sonra Antalya liye جویا وای ام تشتی کو ام جبونا بحر وانت کن ام بین ام دور ولات خوا و دور ترکیه هر طرف بکن ونچاوا bir yerden mamosta yani ونچاوا bir yerden ku ne bibin aktiviste golavane نه کوش خوا yani çend salı ve xabatan dikin isteve mesele 2015 حتی هم 2015'dan da خبات کن بله جویا وای اف خبات ما هدی ناف دنه دا زیده دبن Avrupa'yı da ve kuhatına ketne festival me çın tızvırın Avrupa'yı da jî dibin behrevanê bila qirêj nebe paqij bimîne hişîm bimîne ji wî away sariyê dinê çine li kû afîşê me jî diben xwara didene naskirin ji wî away gelek em hemî top yekûn dibe ya em hevra vî meselê ser bisekinin. bele mamosta un gotun dervolet çi xabat tenkirin nefsa yani ki dere xabat tenkirin yani ki jan walatan pişkiri dedin va مثلا دو وی دیزی که دسته روز اول جه سربیستانه Sırbistan'ı بله لوکی دلدار منن afişe me vekili bin işte behrevanı böyle Merak patış kırış ne be işte şim bimine lo afişe me vekili bin mesela bizim ev Daristan'ın megu ku em piknik piken yani gerek ev heşyari em bidenem milleti var. Mesela neceran em Nemrut değil Nemrut çiğ Nemrut bamaya çiğ Nemrut yekşi le ali Adıyaman he. Lüke mesela nav Nemrut taji hem av gol hene hem ji lüke Daristan hene. Lüke krejde be mesela em neceran ku em etkinlik çetken mesela çiğ Nemrut da hem tam seri çiğ da sekinin ku milletin pe Arabi hatin hem dibejin hajwara poşet hem hemyan dene seknandın hem dün kusurunların emreye vadı birin maafi bikin dibin xire yani onun için xwazin tabi hem aktivistin behrevani golavani tişörtü mehne kumet binin nasıl dikin hem dibin evi poşeti keremkin dibin çima poşet deneme hem dibin konçun tişteki lüye nehilin lüye derixin binin لحاظ شهرداری جی چوپی دایه دان نلوه کی امساج یعنی شیاری زیادت کن ام بوی etkinliği جات چه خوشی وانجی لورا جیو سا خوشی ام قرشت کن ام بیشتر festival کو ام شد کن مثلا festival مزندا ام mutlaka etkinliği var şed کن ام çok zevk toftu kن هنر جران بیشتر وکی شهرداری اون چوب توفت یعنی هم دویجی çok yani geleke eva ben minak bana یک روزی دا یک سالی دا 10 سالی دا şiari çenabı hem devamlı balet kişinin seyir mesele diyeceğim eva sürece geleke berdevam bike yani mesela ku amçine maşallah bizi ku amçine dibistanan zarı perverdidken hem bir şey basa hoşetiyetken jora hem ben verenin o xaye evanı ha işte hem bizim çarhab giravi heye behravani şinayi heye hem ciyo sarın peravan denen nişanı van Daristan'ın denen nişanı van dirukatiye denen nişanı van mesela bizim şilav hene şilavan denen nişanı van hem bir şey çıkaç diyaran da heye hamid denen nişanı zarukan bir xandevanan yani خواندوان آنجی هم هاش کوامتشین هم کتله کیم دبیجن گله که اشته امریوان 15 و 18 نه کتله مه و ام
emevi kitle Çima mamosta yani yani Naha. bu çocuktur beter hin ne yani yapmışlar? em haki em dibistanında em dişine evi kitle. Levra ku ev him bin çünkü ev te şine zaningahan. İşte hecde salı zaningahan. Piştevit eşimin piştevit debin bir kevne şiname. Evet. Beter ciheme. sosyal bebin beter der. Berit debine mamusta debine işte mühendis debine em bijin Öyle evcir hasta. seroke işaretdari belki bine vali belki inşallah bine reis. Yani tev ke ben yani hayat em bijin peşta işte daha salan tev ben ciheme. Jibuyi naha em bijin en azından emevi 10 salı berin. Kovji hatın tevji 20 salı paşve binin. Evet. Evo hatı devam bike. Gava ku meyi rındayı xoşitiye dumadar bahri ku merin davan eme pişevi denevan buna xabatı be jond benim mesela du çarxan ve bisikletan jiyan festival çetkin. İşte emten ecam din oran mesela di. Eca hanaji qirejayı denen nişanı var. Mamosta gotnata kuttukim تبحثا خوندکاران کری تجی ماموسته زانیگه هوانه نفسه Bel. اون مکتبا çağı perverdedin yani bu İşte perverdem aslında bir mesele de yani daha civan büyük. sermaye meseleci fikrin. Yani em pişkem dibêjim xwendewanê xwe re em dibêjin binê hûn çixa ciyekî xweş dijîn. Böyle. Yani Xuda Teala daye we piştî wî em dînine meselê qirêjbûnê. Em wî dine nîşanî wan. Mesela fotoğrafekî me heye belki li ekranê da jî derketve. Xabatê ve tesir ekranı. Mesela lûyekî em bijin beherê da çend hep sobayê dikin ketine beherî û saxweşê şînayî ye. Hemen perav işte em bijin qûme xweş e. Hemen paş ve kutu hinekî tê tu lê trênî wisa qirêjayekî heye. Yek fotoğrafê de ye. Ez vî vedikim piştê ku me xweşîtiyê da nîşanê xwendewanan ez bijim keremkîn. Binê ez bijim pîşî birên ne şînaya behre wanê bana jor vetê. Lê trên ez bim xweş ewsanan e bên berê xweş e. Piştê wê em tên binê em tê de sobayê dikin çiqa xweş ewsanan em hûnik dibin. Dibên xweş e. Liha jî em dibin çend kes jî lihakê xwe de ber tavê ew jî zev xweş e. Ne olsa dibin berê xweş e. Pekî ez bim eva çi ye? Ev qirêjayî çi ye? Ev li me tê? Yani ev Dimenen ve canlı tesir ekranı. Pirsîkê me dibêjin pekî xwendewan ka eva li kû hat? Evî kî avêt liha? Evî em tavêjin. Hem tabii. Ku em navêjine lûyê nabe. Eva demekî cî wî liha ne? Em ê çi bikin? Piştê wê em wan xwendewanin em piştê perwerdeyê ku me kir em wan bernadin. Em din dihadê werin keremkin em wan hildidin dibene peravê. Em pevdora em xwe qor dikin ji erdê ew wan qirêjayî hiltînin. İnsana ku carekî xwe qor bike ji erdê evî qirêjayî hilde em dibêjin carê jî evî navêje. Nasıl? Yani em dibêjin mesela ji wan xwendewan re em dibêjin binê evî illa yekî avêtiye. Yani en ebim te avêtiye. Yani illa ki başka kez nayla ki eva jî jor da jî nay. Eva pe me hatiye ki. Ece ku em evî denen nişan gerçekten şiyariye wan jî şimendî jî zêdetir dibe. Eva wiha tê pêş ve biçe. Xebatê me tev li ser vî ye. Yani me hêjan besa sloganê kir. Mesela festival em çi dikin. Festivalê işte em mesela niha girava axtamarê jî dixuye pişta min. Me Evet. 4-5 car ji peravê heta axtamarê nîskê 4-5 kilometreye me festivala sobayê çêkir. Yani niske 3 saat dervastike. 3 saat melûye mesela lûyekê em ketin avê festivala çêtkin sobarî berî. Yani 4 kilometre falan e 3 saat anda em lûyekê sobarî dikin. Yalnız piştî wê em festivalê bisikletan jî dikin mesela. Mesela me dumedarê behra wanê 5 car festivala jî kir. Niha festivala me da nîzik piştî Eydê Eyda Qurbanê dîsa festivala me heye. Nemrûd heye. Behsa wan jî ken ku wext hebe. Ama hemiyan da mesela slogana me dinivîse, mesela serpişta me slogana me dinivîse. Em bêjin millet tê sobariyê veya em bêjin tê bisikletê, em bêjin duçerx dibêjin. Ku têne festivalê dibêjin ku ew ku ji dervetê nabêjin em diçine festivalê. Dibêjin em diçin ji bo derdorê ku hişyarî zêde be em diçin em jî lûyekê tiştekî didenê.
Yani katkı çetkin bir işe. Yani ku viça veletrin. Yani kuten mesela bejin emtine ba hevdu emna bejin işte eva pencarem festival pencana 2000 بحری هم چونه فستیوال پیروز به امنا بجن چه بجن زانی همه به یک دف بجن بلا بحر وانی قرج نبه شیم ببینه و بخیر هنن insan بجن یا اون فستیوال تکن بسا قرج بونه تکن ama milleti kutu yani eva gerçekten Armanca festivali eva. beli Armanca ve yani em hemmi xabatı xoyi servis diken levra ev derdur avqa ku mühime yani Ji bajarên din jî tên festivala wan Ji berê- ne tenê xelkê wanê tê. nanas xalqi wani xalqi bitlisê tinênin ne mesela eşxo em hindik hiltînin ji wan em zêdetir ji derve hiltînin hem ji bo turizmê hem jî ku em va işte ji bo derdorê yani salê rojekî ne derdur derdorê me her roj gelek eve be Em her tim bala xwe bidin derdora. em barê bikişîne ser derdorê em lê birêndin lê xweyî derkevin Belê mamosta yani roja ku mijara me diyar bûye ez jî bêtir bala xwe dim bi rastî ez xwe bala xwe dim em çopa xwe navêjin erdê vira jî ciyê karê me jî qutiyê bermayiyan heye em kaxizê xwe davêjin wira piştî dixwazim ser vê meseleyê jî biseknim gelek kes jî dibêjin ji xwe davêjin ciyê bermayiyan em çika kaxiz xerç bikin jî tiştek nabe yani ev jî tiştekî xelat e newsa mamosta tê çi bêjî ser veya yani tamam davêjin ciyê bermayiyan lê yani dîsam çika hindik kaxiz plastik û cam xerç bikin ev jî ji bon pêşerojan me baştir e. Yani ha pişi mederi hem sıvıda haberden se israfı. Pişi gelek hem israfı kim biken? İşte israfı naha nava milleti de hem sıfır atık tibejin bu merif avan bermayan bejere ev cici kimin. Hüdü ev jî nava milleti de nava velat da zedet bin ev ciye ku merif bermay bavca şehri mazında daha peşvene li aletme ve daha kimin ciye olsa. Gelek avan jî merif زیادتر بکه که او زیادتر ببین انسان جی تقایداوی اوان برمایان جی وان کو آیری ببه تیوی سا باویجن جوی اوای که ماسیاوی هیا ولات مدا آلیه باجار و ملتی که هم ماموستا بحثا فستیوالی کرد که ملتی تین هم نیسکه 250-300 کسان هل دادن شست باجاران دا ملت شست هفته باجاران دا ملت نلوکه جی کو هم بین خواه بدن جی کو هم نون خواه بخون ایلا گلکم بکی اوان چوپان تمیز بکن 2015 دا وقتی ما دست به وی شکر روز اول جمعه جی گرانت هات کو معرف خواه بطاوینه وی چوپه هلده که کی ترینه فلان جوی اوی جمعه جی گرانت هات ام جی هیرابین aslında کو هم هیرابین مرفا کو خواه تاوان دوی چوپه هلدا جارجی چوب ناویجه عرده Evde çima zora me revdi çema mosta yani ji bo ku هم هین نببین hin nebûne هم mosta. هین نببین هم جی hem هیدی din هیدی pakıjıya yekidin tuçma yani qrejevi tuçma pakıj bikey Böyle yani زار mesela مجمع herkes wiça veletrin tu çi piknik em bejin ku qreje yani hen de tuzbeji ya ki avetke la gelek o pakıj bikey böyle. em lüça ve nare اینم سا پیشی زار زار بابا. ما پیشی زارت مجیج مراد گوتا بابا دگو اوا اوی قرجایی هانه دگو مناوت یکی هم توف بکن مگو همه گلک هم وان مینا خان هم چه بکن ملت چی چاپ بده مج ما هیرا ببه گو ما دید گو اوجی وکی ما وی پاقجایی وی تمیزایی بکه اوجی کو شرم بکه مرفا کو چان اوی تاوا اوی چوپ ارده هلدا ایدی جارجی چوپ ناویجه دفدور ما دا و من است کن حوال ما ولات ما دا اوی کو من است کن حیات دا با ما چوپکی ناویج نرده Navêjin er. زانن مثلا ام جبونا مثلا کی گرین گوی هانه kesinlikle اوی ناویج نرده بخواجی اوی په مرا بزوره ایلا توفت که او هم جیاناوی دا جراد به اورکی و هم مالباتاوی دا او هجمار هیدی و ها زیده دبن اف کسی کو در وجیتن مثلا سرک وزیر ما مگو قیصریلیه حوادی آنتالیالیه اوه کو هاتن فستیوال نواوان دا اوه جبونا وی مثلا هانه کوشخوارا خستیه درد و کدر تی نوا هجمار داشت خواه جید گره
و تشتی که هم جبونا ولات خود کن هم دفدور ترکیه هر دم دبین بلا لویجی چه به جبونا آق دنزجی چه به جبونا قرا دنزجی چه به جبونا گول مهانجی چه به تمیزای پاکشایی جه هر طرف را لازمه ساده جبوی وانگولی را لازم لینه جبوی اوی کوته کیف خوشی دبن بله ترینن ساده جمع جبونا جیه کی جبونا ولاتا کی جبونا قسمه کی هم تمیزایت کن نه هم جبونا ولات حمید خوازن جبونا دنه حمید خوازن جوی اوی ضعف کیف خوشی دبن بله مامۆستا tu gotî em ji bo derdora xwe jî em gerek bibin mînak newsa بله wî jî bi malbata xwe re û cîranê xwe re û xizmên xwe re dibin mînakeke mezin na em wêneyan re vîdyoyan de jî dibênin mesela zarok çopa didin hev piştî ku ew çop ku kom dibin wan dibin kî derê hûn dibin yani weka hûn jî weka komeleyê ne yani niha hûn gelek çöp dane hevdû wan çopa çi dikin ام دبن کی خبر داره؟ دنه شارداریان شارداری تن توفتکن ام جارنان فستیوالان شارداریان راجیت کن میتبان دا ام زاران را وقت ام پروردت کن وی ایتمی وقت ام ددنوان اموان زاران اوی کو نیزیک دو بحره اموان هلدن تنه دو بحره نوا چارسوی دا نوا محلان دا کو ام تنه دو بحر ام لوی که سوی پروردهی جام تمیزایی جیت کن تشتی که ام لوی میتبه دا جوان را دبین ام لوی که اوی پوان دانه تمیز کرن ام پو را تمیزایی جیت کن او زاره که اوی تمیزایی ددینه نو جیدی قرج ناکن هی را دبن هجمار ما روز پر روز زیده دبه جوی اوای bele mamosta Mesele ki diyece ha geleken bas savujiken un hamici dibinin ev kucağara dikişen izmarit. Mesela ha derdore me kırıcayık ve emlet trenin zede izmarit hene. Rastım. İsmail. Yani o zede yani geleke pişi em nabejin pişi bila nehakine ve bila galatçine fehim kirin. Lehakaten mesele ki xarabe. Ev kucağara dikişen yani ben nava trafik edeceğim diye nava kucağına medem dibinin derdore me zav zede izmarit hene. Yani plastik me bas kir. Evet mamosta. Yani zav geleke pişi yani hakikaten ev ki tabici ev hem tabici. Na vanide em bejin nav merkezde em niske 500,000 insan tijin em bejin yani de hazar yek çöp babeje yek izmarit babeje hakikaten yani şehir jikrejoy noxi. Mamosta Ama vakteki gelek sıkıntı yani ama nizanım yani vallahi yani em ne insaniye. vakteki kampada mici mamosta iyi kir. Kerem. Jiboy Zaroka, ev kampı başbakanlığı bejin, uçağı bu. Em bejin Zaroki ortaokulu, liseyi, üniversite havun. Beja sabaha vakti ma kom dikir, l'ode wa med meyzand. Em bejin pirekal ode keçkad meyzandın, u zilama jil ode zilama meyzandın. Vakti kuyuk em bejin ye ode wa temiz, Ueroji kad embejin ku şebe txarnede mec ödül olarak şebeş meddava. Muhalatdan o. Muhalat meddava. Ye ku o devaji ne temiz me poşet daneva u ev dora xo temiz tikirin. Bəli. Vece piştir roja sisiya çara vakti kom çone o devam edmeyzand kulo behna hoş yetti çiçekte hısnavır o da xo temiz tikirin. Dev bave vajı mara telefon dvekirin vakti ku dvegarana mali. Gotin hiç embejin zaroki o de xo temiz netkirin. Vega o de xo temiz tikin o yatağı kom tikin. Gerek yani bu çakıcı embejin her deri zarok tahatin. Juane icdahatin, İstanbul icdahatin, Sert icdahatin. Bəli. O kampe meşil embejin İzmir, Çeşme habul, Kuşadası, Davutlar habun. Bağırken Luaneci habun kamp bu çakı. Gerek piçukayı mı despep? Zarokatı yartıştı. Evet, zarokayı. Hem dışına mesela çiğ embejin etkinlik mesela çiğ Sipane hebame. Nav Türkiye'de bilindayı da isyana yani. En çiğ bilinda işte Ağrı'ya işte Cilop işte Sipan. Hem her sal derkevine zirve. Gavak hem dernakevin hem etkinlik çetken herkes radı beni ev kutin eliyor hem bejin beni hem çand için hem mesajı payabın. Ev hani coğrafik kişin hani haberi izmariti hat hani ceba
کوه کوامتینه خاری herkes دردخینه درد. مثلا کومه آف و خاریه پتی خو فلان هم تخنن او چانتی خو ناف پوشیت گردن یعنی گله که مرو چا بدینه و صابرده Tabii. هنجار هم دبینن یعنی 4000 متر بلندیه سری زیروه تو لترنی لوکیشی چوبه یعنی اف چوب چانکیته دیسا به دست ایمت الوه گله که هم ای شیاری زیده بکن هم قرج نکن یعنی کی و خار و خار و خار بلا پتا خواهد فلاستیک خواهد جبا خواهد جغاره مطلق یعنی نوا ترافیق ده یقین که از هر روز بینم سکنی امیدی جو کی بورین یعنی ام بجن جیزماری ته ام بورین پاکیتی تا وج نداره بلکی واجی دیگه یعنی ام سکنین ام بجن تو هر ترانی جامعه چیزی کی یکی آویز Davejardı. yani jinav murdate em evi hilden bojna ala bojda de servi emizdav şer der yakınca Mesela ve mesela. yani eva zav mesele yani eva Mesela ve mesela disa bir sekün. Evci mesela ki gringe. Kame müzik kadın kadar bakın. Şerem bakın. Evare roderen Evare roderen Evare roderen Evare roderen Evare roderenge roderenge Hara lillah, hara lillah, hara lillah, lillah Si harbu serkerenge, serkerenge Hara lillah, hara lillah, hara lillah, lillah Hulama bejna şenge, bejna şenge Hara lillah, hara lillah, hara lillah, lillah Hara lillah, hara lillah, hara lillah, lillah Evare roderenge Evare roderenge Evare roderenge Evare roderenge Evare rolü esir rolü esir Hara lillah, hara lillah, hara lillah, lillah Si harbu li ser kesir, li ter kesir Hara lillah, hara lillah, hara lillah, lillah Hulama çavesir, çavesir Hara lillah, hara lillah, hara lillah, lillah Hara lillah, hara lillah, hara lillah, lillah
lilla, hara lilla, hara lilla, lilla. Baba saat hoş. Saat hoş. Gerek spas. Gerek hoş. Meleme mesajlarına devam bikin. Muhittin Orak, Nviskar Muhittin Orak jmere mesaj şandiye. Dibece merhaba Ayşegül Hanım. Müjara ve pırgiringe her tij perverdeyiye despetke. Evet. Te u mevanete piroz dikim. Emji gelek spas dikin. Aktiviste Gola Vaneji gelek mesaj dişenin jmere. Orhan Emen me piroz dike jmere slava dişene. Aleykümselam. Her vekidin disa aktiviste Gola Vane mihriban jmere mesaj şandiye. Emji gelek slave xwe jwan re dişenin. Bele mamostem berdevam bikin. Bahsa çopa dikirin. Em mesele gerek em piçki iro safi Bele, bikin. rast. Yani belki em iro safi nekin ji em belki yani ekume temaşa dikin. Jinape ve balakho betir bidin ser çopa ku davejin arde. Oktem için derveyi valayet mamosta yani emurad bin her der pakıcı. Nefsa yani ciye çopa cudaye hatta oden çopa çetkin. Bu oden ve gerina bermayı yani çetkin. Herkes çopaya ko daveje ura. Okte ku çopaya ko davejin naftiştekidin yani direkt ceza jvarete. Yani ev hişmendi hin yani duvalatte de tam runen işte sedema ve çiye. Yani eme çıpkın yani şaredari u komeleya ve liser ve mesele çıka batandık. Ez Bu bir jikan mesele derslerin mi? de teki bejim maşallah. Keremkin. Yani mesela bizim Çin'e der ve Avrupa'ya falan Öyle. aynı milletime aynı em xwebasa xwe bikin. Gava ku em dişine lüve em kesinlikle em qirêjnokin lüve. Aynı me hildej lüve bine liha em dîsa qirêj dikin. Liha ki mesele ki mezin heye. Çima em lüve qirêjnokin ku em têne hem çima qirêj dikin. Aynı millet. Aynı em bejin Amreki de ku em bejin ew neslekî demek yani ew nesil ji cezayê fehm dike. Demek ki aliyekî ceza tê çêbe aliyekî jî gelekî em zarokan perwerde bikin ku eva galet e ku em çopê xwe navêjin erdê. Yani eva di alî tişe. Tê ceza jî hebin qesa te gotîn ha ku tu çopê xwe em bêjin ku tu babijî ciyekî dijî ciyekî galet çi lûkê ceza tinivîsin. Lewra tu idî tu navêjî. Demek ki ceza tiştekî baş e. Aliyekî ve. Böyle. Ji bo çopê em cezayê mezin dixwazin liha ji mezinê xwe re em rica dikin. İnşallah. Eke ku ceza nebe hakikaten yani em tavêjin yani. Tabii. Çünkü çima ku tu hakî ku em bêjin Türkiye'de ez tavêjime erdê ku ez çime derve çima navêjin. Demek ki Ekuş derve tem vraji mamoste lura navejinarde leokte tem Türkiye davejinarde. Yani evji tişteki ne acaba? cezaya yani navê ceza. Ceza. Geleke ceza hebe o geleke perverdar yani eğitim em bidin. Bu her dukan ku em biçin inşallah te pakıjayı çebe. İnşallah. Ne bejin ku araba xwe ku toju em bejin paketa cigari ku avê te erdê miru cezayê ki rin jîra binivîse te ew cara jî navêje erdê. Veya ku izmarî te avêtin niha ev cigare keş belki liha da ji min re ew ama ez ji wan re bêjim navêjin. Navejinarde. Yani hakikaten navêjin. Yani ev jiyana ku em tê da tijîn ev derdor eme hemiyan e. Emin e jî ê tê jî. Çawa qirêj nakim tu jî qirêj neke. Böyle. Em hemî em navê yani em nabêjin mîla nekişin tikişin hûn zanin. Ji bo tenduristiya we ku baş e hûn zanin ji xwe re bikişin. Em qarişî wî nabin. Ji bo em bêjin cêba we yani ji bo perê ji bo aboriya ku zirar ne ji xwe devam kin bistînin. Mamosta zirare Ne gidin alakadır hem mı hoji ki? hem kozaya meji yani suceme çiye ne vsa? Yani hûn şewtînin ew em bêjin ku cigarê tê şewatê tediye ew jî dibe hewayê qirêj dike. Böyle. Dîsa jî hadi em bêjin em jûra jî em deyî nakin tediyen ha nav her cî nakişandin. Cî wan ayrıye derve dibêjin bikişin. Ew jî aslında tiştekî rin dî. Ew da ku em bêjin em rê diçûne pe otobûsan tedî nav otobûsa tikişandin. Böyle. Sad Bele güman diye. gulab ne vsa mamosta? Çavçavê nedît te wanê Restoranda, aslında kafeyanda, dikşandın. nav otobûsê de em bêjin tu ji wanê çi Enqerê çi İstanbul 24 saat Jin zor. herkese dikişan. Ye kolidan ke bu ne vsa mamosta te bir Halidan ki veli. ber koltukan. Yani Yani. peşvet çuve yani peşvet şey le ama çıka peşvet şeyci disajı ava mesela hani
Yani Yani hiç berdevam ki. جمرت پر عجب ته انا كان بحسابات اشتات كل بله. ne zude ev hatiye kadar. Az yüzdanı zavji nizik vaktaki nizik tabi. Yani ne tane cezayı? 25 sal belki ya hey yaptı ne? 20 sal ne? Yanırın da evet işte çıkat şali Demirəm başbini ben ve 10 salvan bir yerden servey mesele. Ali başbini ve tişeli fakat hici yani mesele ve riyame hici düre yani embejin heye. Yani ev mesele hani çöpe koyam tajne der ve pet ev ku av txon pet plastik. İşte cigare izmarit o paketi var. İşte cam koyam ve txon av ve txon ve tişteki di em tabijin yeji tişkinin. Em beşinden de behravani de hene çalışan kevne subarit kent kevne avi. Mugu yaşinayı xoşe işte hemen peraf xoşe işte vici hene ki başe li fakat mesela evi ku cam ve xarine dibini şikandine mesela. Keve peme mesela xuyindike qrejavi em diborin. Bale. Yani evji yani güneye ki hiltinin. Tabii. Yani kevne hakkı meji. Bale. Tamam ve xar. Yani afiyet bir saat bir yani işte ne yapacak? Le fakat evi nehilne lüy. En neşkinin en. Hindeki belki sadece aktivistin gola var ne ben xeyra ve ki yalan jirakin. Babacın çok. Ama neşkinin. Neşkin. Yani eva mühimin. Gerek hem savan bir sekinin. Bale mausa piçkit xazım got ne bidim maşallah pekci. Mamosta got gerek ceza zedetir bin. Beli. Le ceza başı le sanki li walatê me gerek sistemek ava bikin. Ne olsa mesela tem için Süveyd, Norveç, Danimarka ev walatan dinav hemû dünyayı da vegohrina bermayiyan de buna yekemin yani id ne ji derve çopan dikin ji bo bikin enerji ji bo walatê xwe ev tiş bikar bînin lê mesela li Süveyd odê çöpa hene yani oxtê cam bavê ji nav plastikan di kamerada dinerin ceza dişenin direkt dişenin malate. Cezayata hazır yani. Ev sistem çima walatê me nayê kirin. Yani ji bo çem dikarin sistemek li walatê xwe jî ava bikin. Yani Mamosta Erdoğan çam bas kir geleke ji vî işê ra cezayekî hebe. 2012 da ez çûbîme Barcelonayê hejmarê wan hingê Enqereyê teqrîben. Hemen hingê heve. Erdawî falan jî yê hefte ez bi pê xwe zivirîm. Her dervî ez çûm hatim binê pê min îdî av ketiye pirî zivirîm. Tu yaqîn bî ki yê îzmarîtekî min nedît. Ne olsa? Yê îzmarîtekî tune bî û yê qurinekî erebê min sane kir. Ya min got em hatine li kû yani tiştê başî temîzayî paqişayî geleke nava me da hebe û evan tiştê çiqa qirêjayiyê heye me hildaye tiştê xanê çiqa temîz heye me terikandiye. Bale. Ji vî awayê zav ji min re ecêb hat. Ez hatim mamosta wan ra jî me mijûl bîn me evî meselê ji wan ra jî got. Yani evî xebatê piştê wî rojê di min da daha mühim bî ev dawa hane. Min got geleke em di destê xwe û em vî dawa hane em çi ji destê me hat em saf bikin, çi ji destê me hat em zarê xwe ra devdûrê xwe ra malbata xwe ra em dene nîşankirin dene hejmarê wan dene zêdekirin ji bo wî geleke em xebat bikin yani ji vî ra geleke îlla ceza hebe. Ceza. Bê ceza nabe. Avrupayê da jî habiye eva yani bi gotinê ev îş nehatiye wî seviyê. İlla geleke ceza hebe ku ceza hebe heta ciyekî têbê saf kirin. Niha meyteban da jî wextê em çûn em carinan meytebekî em hejmarê wan komple em hildidin têne nava çarsûyê. Cilê wan berê wan da wisa everê aktivîstên gola wanê afîşê wan destê wan da dibên îzmarîtê xwe navêjine erdê çûpê xwe navêjine erdê em jî dibên ewzarê ku hatine nava çarsû da dîm em welatê me da qehwe hene wisa derve se qaltirman falan rûtinin tikişin û tavêjin tikişin û tavêjin çûpê xwe tavên pakêtê xwe wextê xilas be tavên em jî dibên ku zarê wan neviyê wan ew ê li wê rûnişne ya babê me ye ya bapîrê me ye ya mamê me ye ya xalê me ye ku ev zarî nava wan milletan da zivirîn ewan îzmarîtê wan hilde ewan mezinan jî kûdî em dibên belkî şerm bikin ji wê awayê ewan îzmarîta navê ne li wêkê em piştê perwerdehiyê îlla em wan dibene nava çarsû dibene devbehran ku milletî wan bidînin
تشتكي وصاك وشاق بده نوا ملت ده هشيم ببه ان شاء الله. بله مامۆستا تو گوتی از چون بارسلۆنا ez باوەڕ دکم tiştekidin balata kişandiye berhemen dîrokî mamoste. بله. Yani dixwazim servê jî pişkî biseknim îro li welatê me gelek berhemen dîrokî hene lê dora wan giş çop e û boya ser wan bi boya ve Nivîsine. gelek ez bi navê xwe dinivîsînin yani em ê çawa ev tişt ew bikin yani ava bikin yani ev ji bo çi tê kirin? Yani ji bo Cezayê jî- van heye vegal li welatê me? Welatê me da ceza zav direngî tê ya nayê ya jî kî çêtke ji balê timîne kar jêra. Avrupayê da niha pîşî wextê ku meriv tiştekî bide naskirin lê xwayî derkeve geleke pîşî meriv nas bike. Bele. Ku meriv nas kir paşî meriv dika pêve ku piştê naskirinê heskirin tê piştê heskirinê xwayî derketin tê. Ku meriv nas bike hes bike tê meriv xwayî derkeve Avrupayê da vî şêra ceza heye ba me malesef wî ceza qismiyê da piçkekî em Keme. ser vî işê nasekirin gelek em telbê bikin çünkü tişta ku xirabî pişta me de mesela tuya Axtamara dasê ku em xwayî lê dernekevin tişta ku xirab e nayê cuda kirin cara jî nayê ava kirin ku çiqabê ava kirin jî ew wî dûrûkê meriv nika cara jî bigire ew wî şekla ku hatiye çêkirin teknolojiya îro nikare ew wî çê bike îlla ew ê ku pîşî de hatiye çêkirin îro hatiye çêkirin ji hev kifş dibe geleke hê ku xiran hebe meriv telbê bike meriv lê xwayî derkeve Naskirinê dibûr yani. ew jî ji naskirinê ji hezkirinê dibûre. Vega mesela Kerem. ev şoförüm kamyona vakti koj Avrupa tin Evet. Avrupa kazajı nakin u zaf cezayı vajitinin Bele. vakti kut kevine sinore Türkiye'de kazajı despetkin çünkü cezayı var zaf kemin cezayı var hendikin yani. Ceza handik ya. Ceza Geleke ceza bir zedekirin. Em bejin kevine sinore Türkiye havavat drazın mesela vakti kul Avrupa nikarin oynak bikin. Gerek Bele, ceza abi. ev jî Yani bu her tişti yani necbo Yani Bele. diroki yani em diroka hem nizanın. Mesela em bejin 1000 sal evvel ku kevreki maya dedi ya diroki ya dibin ama kevre. Asla kevre ne? Kumuru nas bike. Tariha ve heye. Yani ku yeji murura beje bine eva 1000 sal hatiye em bejin jivi milleti hatiye ev kevr veya ev kel veya ev em bejin diroki çeheye. Eva mesela manavi evaya yani ku em bizanın hakikaten em li xwayî derkevin em nizanin yani çend hezar sal evvel maya 3000 sal evvel mesela ji urar tuan ha hêjî mesela qele henin em bêjin ev kilîsê falan onu dibînin yani der gelek zêdine mesela du medarê behrewanê jî zav dîrokekî kevin heye lê em nas nakin Bele, Dera Aktamar'e böyle bana zani avacı 1000 sal niski 1000 sal dirokiyavi heye. Maşallah. Naviyoji aslında ji Aktamar'e despetke. Lüveki keşiş ebiye keşişi keçeki keşiş heye avacı mesela bir mitolojik emici beje. Diroka ve. Bilahne ki dirok binavici bila hoştur bebe. Bele. Keça keşişi dilevi dikeve şivane. Şivan jî li tabii ki nav giravedanın ev li ev peraveye. Gava kutene bu hevdu ev söbarit ke te hatta girave şivan. Ten hevdu dibinin. Evi keşiş be tahse. Bu mesele ki vaya pişeft şeti. Tabii ki em bejin lambe digire ku korkji şivan jî işte ku söbari ke be reyoxa bidine. Keşiş suarı kayık edibe. Evi ışık edibe. Yani evi lambe edibe. O jî pêve tişe heca zêde dişe. Tabii aciz dibeydi nikare kuvvet namine. Txeniqe ku çat txeniqe de sarat ke dibe tamara dibe. Heca seyyü ahbune seyyü mirine işte. Nave jurate. Ncerat diye bir tamar nav vakta. Mesela ki mitolojik vajiyeye. Tabii ki lüveki eva 1000 sala yani bijin lüveki heye vaktaki te xarab kirna ne iştin ku xarab kin? Çima hep xarab kirna mamosta? Yani işte nezam bu ne?
Niha em bêjin hene ciyan ku em çine gundê me lûyekî gelek zêde ne wiha ciyê dîrokî. Bele. Dêr mesela dêr Meryem heye, dêra sor heye. Tu lê tirênî hemî xistine me xistiye ciyê koyê. تخصنا تولى Xistine tewle. Çima nizanin. Halbuki ku em bizanin yani eva nezambînê ye. Yani ku em bizanin eva tiştekî wiha ku dîrokî ku qîmete yani lêbirênin heye ji xwe tê xwe lûyekê tê jê fayde jî bidînin. Em bêjin wekî vî dêra hane dêra Axtabarê te diye çok xweş e. Mamustar Roma'ya, İtalya'ya Belê. roji 100,000 insan diçine vur. Belli. Bu yuva kevira. Belê. Yani Nah örnek Axtabarê versene. salê îsal 300,000 kes çûne lû. Tabii. 300,000 kes em bêjin ji wanê yani ji derve tê bên lûyê piqayiqan pane tişin yani eva hemî mesraf hemî pere ye hemî ji Ji bo bo turizma welatê Turizmê ji bo hemî turizma yani bajarê fayde me ye. gelekî giring e. yani yek eserek ye ama çiqa fay 300,000 wekî vî zav zêde hene. Yani dîrokî em nizanin. Mesela divê ana gundan da mexstiye tewle, xistiye ciyê koyê, ciyê heywanat. Yani ew cî ew nin aslında. Evet. Gelek em lê birînin. Yani kuçiye baweriya me de em bêjin em Müslümanın aslında Müslümantî yani me behsa en serî da kir yani. Nîvî îmana me çi ye? Nîvî îmanê paqijbûn e. Yani behsa Avrupayê kir yani Avrupa gelek Avrupa jî me ez zanim Avrupa evî jî me hildaye. Gerek ji me hîn bibe. Em ji Avrupa'ya tiştê dîtin. Çiqa tiştê Gelek em bêjin bir xirab ne em olmuş? stînin vê. Yani Mamasa malê me paqij e. Malê xwe Yani- paqij dikin. Hatta Eyvah. bebes em malê xwe paqij dikin noqtaya em dertkevin derve. Em derve qirêj dikin. yani em vî nizanin. tiştek Yani ecêb e. ev dünya ev xweza domedar derdor ême ye mala me ye. Mala me tevan e. Nere. Yani çand qeset te gotî em nava mala xwe de ku em paqij dikin geleke derve lû jî ême ye. İki ye. Kî tijî lû ye? Ew dercî Em tijîn li vir. Bele. Ku em li vî çavê birênin ama sajî me got sajî se zanabînê ye. Em nizanin. Em xweyê çi ne em vî nizanin. İnha em jî zarokan da dibistanê de û mesela zanîngeha wanê de me ez evî jî bêjim yê Kerem bikin. zanîngeha wanê 100. yıl elûyekê akademisyenim. Ez liha da spasî dikim ji rektörê me re Hamdullah Hoca ew jî gelek destek de me. Em ji spasiyê Xebatê me nê xwe wiha ku em diken dibê bikin mesela duhu dîsa jî şixulê me hebî nav zanîngehê da dekanê me gu here gu eva êdî mühim e here behs bike behsa xweşîtiyê bike behsa rindî bike bila dengê me zêdetir biçe ba herkesî ku em lê xweyî derkevin yani ku em nizanin gelek em hîn bibin niha nav zanîngehên de jî em panel çêdikin dîsa jî rektörê me destek da ev jî lê xweyî derkeve ew jî rind li vî işî xweyî derkeve yani li behra wanê ew jî barke ew jî Ew ji aktivîst e yana. wala barke ew jî Hêdî hêdî ew Axtê jî. ew jî axtê dildar ême ye ew jî em spas dikin jê re yani behra wanê heqetan ku mirov dibîne carekî mirov bidîne îdî yani mirov هشيكي جرات îdî yani mirov em bêjin dilê wî dikeve qirîk û xweştiyê wê ye Taştiyo jî meşhur. taştiye me jî me got bîst Panîrê sivîrê bîst jî çeşit meşhur e, belê. taştiye me ye ew jî israf têra jî dest pê dike ew jî xelet e Newsa. em nava zanîngehê de panel çêdikin navê panelê me jî balê kişandina ser behra wanê ye navî wisa ye Balêk şandira serbahra wanê. belê niha heta ku ew qat destek yani nava üniversitede nav zanîngehê de tê em me dersa wî jî em vekin dersa wî em niha nava zanîngeha wanê da vekin belê yani armanca me jî ev e ku em balê bikişîne ser behra wanê tabii eva mînak e yani behra wanê ji wê me ji wê derdorê aslında mînak e Belê. yani ew berdewam dike ji sıfır atığı ji bermayî ji îsrafê yani têra em derdikevin yani piyû sloganê em derdikevin zêde dibe yani dumedarî behra wanê jan maşallah bir jî got işte Kayseriye Antalya'yı hatta Avrupa yani em ama sevri sloganê derdikevin me em dersa wî jî vekin Aktivîste ve hene newsa. Belê, hene. Yani endamê wan. belê nav zanîngehê de jî mesela em çûne Ercişê em çûne Kawaşê nav zanîngeha wanê de jî me panel da em van panelên jî gelek serê disekinin
لورا نها ام بيجن نها 3000 زانینگاه وانی دا طلبه هنن خواندوان هنن او پشتی hemen پشتی ساله کی پشتی 2 سالان 3 سالان nav hayatı dane teo beneciğime gelek em şeriya on zede bikin ko ben inşallah te peşte rojda dünyaki bakış İnşallah. derdodaki bakış devimine. İnşallah. Kamer müzik kadın göder bakın. Yaram bakın. For daikam sore, for hevalam sore, Paşika gulyab more şuştina felki çizore, Paşika gulyab more şuştina felki çizore. Vay delala minaye, ah delala minaye, keviri gemareye, hevalo revidengaye, keviri gemareye, hevalo revidengaye, for daikam sore, for hevalam sore, Paşika gulyab more şuştina felki çizore, Paşika gulyab more şuştina felki çizore. Vay delalam birin, vah hevalam birin, Sesale bercar kirin, dayık ruri heval birin, Sesale bercar kirin, dayık ruri heval birin, For dayıkam sore, for hevalam sore, Paşika gulyab more şuştina felki çizore, Paşika gulyab more şuştina felki çizore. Pore tehine nakim, pore khwahine nakim, Paşika gulya ve nakim, şuştina daykaş bir nakim, Paşika gulya ve nakim, şuştina daykaş bir nakim, For daykam sore, for hevalam sore, Paşika gulya ve more şuştina felki çizore, Paşika gulyab more şuştina felki çizore. Gelek spas mala ve ava. Belem çend mesajını jî bixwînin em hediye ditin dawiya bernama xwe. Dem baş ez bu kêfxweşî bernama ve temaşe dikim bi ser navê tîma aktivîstên Golavanê ya Tatwanê we pîroz dikim. Mamoste Hasîb Ece ji me re mesaj şandiye. û her wekî din Dilruba Ercan ji me re mesaj şandiye. Dibe ez spasiya xwe ji mamosteyan re dişênim ji bo ser vê meselê. Her wekî din ji Rihayê mesaj avîtine ji Ceylan Pınarê Mehmet Tuncel dibe we û ekîba TRT Kurdiyê û maşallah Özel û Erdan Özel re silava dişênim û we pîroz dikim. Em jî gelek silavê xwe ji we re dişênin, em gelek spas dikin. Vele me bahsa berhemên dîrokî kirin, me bahsa tarîxa wan kirin. Di nav gola wanê de jî mikrobiyalît hat dîtin. Newsa em dixwazin hekî bahsa wê jî bikim mamoste newsa. Baş. Kerem bikin. Yani navê rast got mikrobiyalît e newsa. Belê, niha ku av hindekî behrewanê kişa ji germayê ondan sonra ji bûna avdana Zabînê. tarama
کو آف تکشن اوان قویان کو وکرن آف کم بیش خوا سریو دنه تماما آف کم دبه با آف کشا او میکروبیالیت درکت نه در و خبات سبحر وانه جی او دف دوره وی او سره ما کم زانیا هیدو جان ها ابن آویدا چه هیا کو آف کشا دف دوره وی چه هیا اوان جی ددینن اوان جی هم ددنه ناسیانه حقیقتا تشتی وصا دلالی در کردن میدان انسان سوی کود دینه دهاجی کیوای جراته دهاجی حست که وقتی که آو نکشابی مجی ندیتا مجی Hatta hinga kestin zaman bu mamosta yani. yani O dedi çünkü ben ave kuyanet kır. yani beni aveci zede ne ço yani کو قرجایی بی بنی آویجی زیده نت خویایا جیه دور خویایا جیه دور داجیش خواه زیده تنه بی جیه نیزک تابین اکثری کو بنی آوی قرجایی بی ایور انسان جی نت کشانده زیده و دالغت جی نت هاتنا نها روش پر روش دالغش دند ماسیه تازه جی هاتنه تورکی تازه جی هاته دیتن Ama baksa uyacık bu بله جوی اوای روش پر روش قیمت اوی کوزانی نوی زیده دبه ناسکر نوی زیده دبه قیمت اوی جی زیده دبه جبو ما روش پر روش daha قیمتلی تر دبه Evet, duhu mesela haberek giderket Lale El Cevazi hevde metre mikrobiyolitek taze ditine. Mikrobiyoloji em divên peri bacaları tedi le Vaka peri bacaları dınav nev avede. şehirde heye. Evet, Ve kevi melhezekin nav aveda. Nav dini da jiyan mezuni nav behravani da ye. 32 metre Le dünyaya da her imazı. le dünyada en mezun mikrobiyolojik ev peri bacaları Vallahi nav demedi. aveda. بله Nav behravani da ye 32 metre 100 metre. beli. Dreja. Bana dreje bilinde. جور درکت Hem bejin mesela koyam içine Ev diroka canavar Beli. jurat. hem Dibistan'ın hem jî koyam nav zaningay meda koyam panel diden emevi dibejin. Hatta koyam evi diden nişane var. Tabii endrin ku nas bikin bizanın. Yani çen metre endrin ki zane. Ki bizanı hem lüki hem hemen jere Halat edin ben. خلات اكيد داني مسالجي نويسيا سحب فوتوغراف ميدانيه برهفدو dalgıç ketini naveda olsa blind nava aveda fotoğraf kişandine mesisi didu medaniye endibim eva çiye mikrobiyolite usanine ered bir mikrobiyolite edin beni pırs kem juanra eva çen metre unzanın nizanın çünkü taze hatine ditin emci nizan emci Bu 32 metre ne usan? 32.2 metre. 2.9. Evci ki bizane mesela mutlaka müdüreki halataki denevan. Em pırsken eca tabi nizanın. Edbecem beni şifre naf fotoğraf anlaya. Yek radı bir mamusta 322 metre. Edbem avkajine. Avkajine. Henek yuvarına xareli şifre loye. Tabii em çima van pırsken mesela em sonra rakam em ku em perverde etken em tevin şbek ku bizanın. Bu bale bir kişinin ser ve Bale bir kişinin eseri. Mesela o mamosta. Ece mesela ku program mama kulu nav mektebede ku xılas dibe edisa pırsken. Edbecem mikrobiyolite me çen metre bun. Em de saratken 32 metre nokta 2 metre dibecin. Em bu em tevin ku nas bikin. Yani ku nas bikin tele koyu derken. Çünkü em nizam. Yani ku em nazanın eva nav dine da yekemine em çi bikin em bejin eva axaş koy. Halbuki به 1000 سالان سانتیم یک چیز به 1000 سال چه یک سانتیم چیز به Mikrobiyali 1000 santimek derece. بله yani درجد به Yani ki vaktaki bir cihe turizme embejin yani gerek dünyaya varına vedir. Berve zahmet. Bu turizm amece gerek. iyi yekemine yani hakikaten emni karım denen askerinci çima emni karım denen askerin em xan nizanın em ku insana ku nezanet geçip de asker Yani tiştek bir acaba mamosta Beli. tiştek ulul valat demeye. yani o teneci Ben ne kaç şans sala piş diyar bu? ama yani em bizim 5 sal belki 10 sal tüne yani Yani. Yani evka yani evka emzanın. Pişti bir nav yani mesela dibejin behravani jişinayi çıka hoşe. Yeki bu tendürüstü avayici başe.
Yani doktoran gotine mesela em bijin nav peme nav em bijin ser Mantar hebid bejin. mantar be nexweşi ava dibe golavani. ava golavaniz gelek jera baştı. Hakikaten em nizanin. Yani em Fakayet xwe çe em mamosta nizanin. yani avave. Ew soda yeti henekî Soda soda ya diye navê de. şore ew piştevî yani ovekî farklı ye. Volkanîk keşfet zanî. Vakti ku volkanê işte Nemrut o Sipanê o tendürek ew ku teqane lû ki işte rêya Goleka xwezayî ye, gol ne sa tamam. mezin biye. Goleka xwezayî ye. Em nizanin mesela maşallah bejanê got mesela masiyê diduan. Dehep jî masiyê me navê de hene. Ye masiyê gola wanê jera incî kefal dibên. Nav dinê da jî lû tenê tu jî. اره Başka jî tune. Yek jî niha mesela ji bo em bijin ku nesla xwe devam bike. Nav biherî da tenê nasekine. Em biher disa bêjin nava gola wanê da nasekine. İd necboma bahre mamosta. Gava ku ji biherî dikişe em bijin gava ku ji bo nesla xwe devam bike koş dike. Koçê li kû dike. Koçê ava şirîn dike. Bana behra wanê domedarê wî nîskê sedan jûr Cem hene. cem hene ji wan ceman beher tê yani sed sekin em bijin. Yani Kun wekî hinga jî demarê festivalan çetkin Adam, nefsa em mamosta bu jî festivala çetkin. inci kefalî. Em Böyle diçên jî gerek em carcaran behsa çetkin. bikin yani çünkü em nizanin yani hakikaten ew qîmet hinî ne qîmet teva ne. Bele. Em li vî çavê lê birînin gava koçê sê meh li Nîsanê heta Temmûzê devam dike. Sê meh ew ji biherê dikişin tikişin ava şirîn piştevî li wekî ji bo nesla xwe berdiden wan verê xwe piştevî tizvirine biherê dîsa. Nav dinê de evî tura dî jî somon tune evî dike. Yani yek gola wanê masiyê me yek jî somon. Nav dinê de başka tu masî Koç. ji ciyê xwe koş nakin. Koç nakin. Belê. Êca ku koş dikin em bêjin niha geç millet ku evê nîçîrvanê masiyan gelek wan nekin yani. Qadexeya nefsa mamosta. Qadexe lê feqet dîsa jî Her tim qadexeya an jî sê meh tune. Wî semehê. Wî sê mehê qadexeya nikarin neçîrvanî. mesela em bêjin nava beherê da masî îdî em bêjin tu nikarî bigirî. Ku tu bigirî em bêjin ji te re malzeme lazim e. Ama ku dika ku koş dike tu ew Güçten kütüne nika birave. hesap Ba hevdû tê cîwî tenge lûyekê digirin. Êca ku girtina wan jî qadexeya ama dîsa jî digirin. Cezaya ve heye mamosta. Cezayî heye. Çava kontrol dikin. Cezayî heye. Niha pişî em bêjin 20 sal, 25 sal, 30 sal ewil tu cezayî wî tune bî. Niha ceza heye, niha millet îdî hişyare. Lê geleke peşvetir je biçe. Serî sekinin, millet jî serî sekine. Lê hêjî heye. Hêjî em bêjin nîçîra wî heye. Qedexeye. Lê gelek em lê xwayî derkevin. Di duan jî derket. Basiyê di duan jî hate dîtin. Ew jî domedarê mikrobiyalîtan zêdetir hen. Ciyê evê ku ava Dora şirîn mikrobiyoltan nîzikê wan. Mesela ciyê Ha. ku ava şirîn derdkeve nava Bele. behra wan pane binî ve jî jor ve jî haca me got çem tên li binî ve jî av hene. Me got ji bo tarimê mesela em bêjin ku bîr vetke hem bîr dibin quyu. Ere. Niha nîskê 10,000 bîr hene. Bir hene. Yani دورا و em domedarê behra wanê em niha aslında em behra wanê em ziwat dikin. Em jî binî de avê dikişînin, em jî orada avê dibirin. Çuba mamosta çava yani. Ji bo tarimê mesela ku em avê temrînin avdanî Avdani. belê. Ama çankî avdaniyekî em bir kontrolsüz e. Yani kî dikişîne tu lê tirênîz 24 saat ew zeviya xwe av dide. 24 saat ew devamlî avdaniya wî sat dizvire. Devamlî av didin. Yani eva geleke bê kontrol kirin. Mamosta Yani- careke gotin gola wanê zuwad be. Tiştekî wî hey ev Belê talibê belê. devam dike. Ev devam dike îsal baş ve îsal rind baran baş. hilda, îsal rind hat. Lê feqet eva çend sala zuwa dibe. Zuwabîna wî jî bi du evkiye, bi îklimê ye, yek jî pime ye. Yani dîsa jî ew domedarê İnsanan ku letkeve. destê însanan destê me çankî lê dikeve em avê dibirin. Em avê hem jor ve dibirin hem jî xwar ve dibirin. Yani geleke em çi bikin ev jî kontrolê bikin. Yani ev çankî bikin em fîkî datinin veya
işte fasulye nizam neyse nok. Em işte kuevi hindik av tığa gelek em Damlama on tercih sistemi bikin. dibêjine. Veya damlama Damla. yani Belê. gelek yani Bev sisteme ji golavane avê dikişênin? Bev sisteme. Nam mesela gola vani megot ya domeda dadaiye tu ciye ki dida av nay. Belê. Yani ciyoyan zivistanê ew befer baran çi hat ew tê bi çeman û bi binê erda çemê bin erden bêjin Belê. bi wî tê behra me bi wî jî bi wî dewam dike. Ê tu jorda dibirî jorda me got işte ji bu em bêjin işte tarımê dey zeviyan xar ve jî qoyû bi bîran tu dikişînî dey hezar yani dey hezar jî gelek zêde ye. Gelek zede ye. Belê. Yê jî em nizanin. Yani em wisa gelek ev ku me got kîja ürün be gelek em ew îdî av hindik av bixwe veya sistemê damlama yani ev yönetim sistemi yani hem ji buna behra wanê û hem jî ji wê avê na behra wanê di mesele wînê mezin heye. Yek îro em li haneş xwe ji wê qirêjbûn, Kirêjbûn. yek jî zuhabûn. Zuavûn. Qirêjbûnê kî dike? Em dikin. Zuhabını em bêjin nîvî wî em dikin, nîvî wî jî îklim. İklim îşê Xwedê em êvî nikarin tiştek bêjin. Lê ew ê dîn nîvê zuhabınê de em xwem jê mesûlin. Tê ew jî çankî ve ew jî bi sistemekî dîsa bi destê dewletê gelekê vê çekirin. Saziyên devletê Dîsa jî piştgirî didin o mamoste hişyarî bikin. Şaredarî xebatê ku hûn bi hev re çêtkin heye yani. belî em Çawa xebatet kir ji bo mesela hişkesaliya golawanê yani. mesela em bêjin em festival çêtkin. Em mesela işte paqijî dikin. Em bêjin em erebeyê xwe jî we got erebeyê xwe şênin çop erebesi. Em Çop adın. em dene wan. Em ji wan re dibêjin ev sıfır atık ji bo sıfır atığı geleke çop sadece me çop dawetinê têrê nake. Yani em evî yani bi sivîlê ji wan re em dibêjin geleke wan evan jî temam kirin. Mesela çopê xwe ku em ji hevdû ayrî bikin. Ciyê plastikê geleke ayrî be, ciyê camê ayrî be, ciyê kincan cilan ayrî be, ciyê xarinê ayrî be ku em ciyê pîl ev kimyasal Em heca basa qazan plastikan dikin lê ciyê cilû bergan jî heye, ciyê pîlan jî heye, ciyê metalan jî heye. Ew gelek yeme işte gelek ewan şaredarî temam bikin. Ere. Em ew jî em serê sekinin. Mesela xebatê me pevdûra jî heye. Ew jî wisa destek didin yani. Yani em gelek em hemî pevdûra yani millet zar û ciwan Gerek yekîtiye be mamoste yani. belê Hûn bi şaredarî valî yani ki em hemî pevdûra em lê xwedî derkevin. Yani em çima lê xwedî derkevin em bizanin kaç em çi dikin. Me got işte xweşîtiya wî me bes kir, rindaya wî bes kir. Ku em liha em lê xwedî dernekevin yani em ê onda kin. Xwezayê ku me onda kir ew care jî nayê ciyê xwe. Îro tu bêjî tu darekî datinî 20 salan da paşînê çê dibe. Nasıl? Tabii. Niha em bêjin daristanekî orman ku tu çêkê belkî 50 sal jê wext lazim e. 50 sal. Ama ku şewtînî Yê ser. 5 dakika jîra beste. Salın e. Agirekî berdê binê 50 sal li kû 5 dakika li kû. Dibêjin qeyem wan şewtan din me ji wan xelas bûn lê ew jî Yani belê yani ev kıymetli yani em bêjin dîrok em bêjin tu niha ev dêra ku tu xwîyî ku tu vî dêrê xirakê care jî çênabe. Sisteme nakeb. Belê yani veya em bêjin tu daristanekî şewtînî 100 sal işte lazim e ku care jî wisa çêbe. Veya behra wanê eke ku vî ewê biçe yani niha baş e hene xebatenin gelek zêdetir be xebatenê eke ku em ondakin em care jî behra wanê em nikarin bînin. Ne 100 sal ne 1000 sal jî. Yani ev ku em tîda dijîn derdorê me çiyayê me, ava me, hewayê me ku me onda kir em care jî nikarin bîn nedest. Belê. Belê xebera te mamoste hûn behsa golawanê kirin. Tiştek din belkî wijbîra kirin. Golawanê ji nasayê ve hat kişandin û cîhanê de bû yekemîn newsa mamoste. Rast e belê. Ji bo temaşevanên xwe xwazê behsa jî bikin. Belê nasay fotoğraf kişand 32 heb fotoğraf ji nav dinê da
بهره وانی جی هبی فوتوغرافی کی بله اما بی یکمین یکمی ماشاءالله دوان 25000 اویستان جناف دنه او کی داره بو والله نظام کی جانبی یعنی نایب حفظامه ام بو یکمین اجباره بس اما بی ام بو یکمین yalnız bu fark zede bir ki Zede mi fark? tabii me bir kiri bir şey. Ha. Yani 25000 oy de stand bahara vani çıkastan zani. Nasıl 3000 نحصد الصيحة بله. ما شاء الله Yani çıkas si çıl kat zede yani çıl kat evi zede stand. Yani aslında dünyacı pe aslında zana Zane. ev xoşetti yavrındayı ku hem koram denen askerin dünyacı tele تبي توریسم آمد باش و تیمی همیه پاورا بیشی دومدار بحر وانیت یا فایده بدینه پشتویت ترکیه فایده بدینه پشتویت تفت دنیا فایده بدینه پشتویت زارو که مجی فایده بدینه İnşallah. Mamosta من بحثا گولا وانه کرم من بحثا وانه کرن براستی ولاته ما هر در گلکی خوشه لهرم عمل ولاته ما لهر دره برهمن میان دیروکی هنه حواله مجی ایروک جبو تماشاوان ما ویدیو یک آماده کریه اما نها بره خو بدن اگیلات دیاربکره کرم بکنم به هفره تماشا بکن وار پیغمبر او قرالایه قبرین پیغمبران او گورین قرالان لنافچه اگلیه اگل د معنویت اولی دا جیه کی گرینگه و بخوزایی خوشی وک باغچه جنت ده کا ام بدن پیشوپا پیغمبر او قرالان Çiroka navçeya gelî ji demên berê dest pê dike. Asûrî, Urartu, Med, Slovak, Rum û İmparatoriya Osmanî li gelê hukm kirine. Rêço şopên her serdema dîrokî li vê derê têne dîtin. Navçeya Kevnare wekî navenda çandeke rengîn tê qebûl kirin. Gel bi mizgeft derên zinar, goristan û mîratên xwe yên tarîxî ciheke girîng e. ام ji bajarê qedîmiyê Diyarbekirê derketin û teqrîben di 40 deqeyan da gihîştin navçeya gelê. Em ê serdana xwe li girê Nebî Harûn dest pê bikin. Lewra livra 6 nebiyên Xwedê radizin. Xwedê Teala ji bo ku evdê xwe hîdayet bike û rêya qenc nîşanê wan bide 124,000 pêxembera şandibûn rûyê erdê. Lêbelê bi tenê navê 25 pêxemberan di Qur'ana pîroza derbas dibe. Ji vana yek jê Hezretî Zülkifil yê din jî Hezretî Elyas e û her du pêxember jî qebrê wan li kêleka heve. Ev jî di dunyayê da bi tenê li Diyarbekirê ye. Ka em jî destîmêj bikirin û herin huzura pêxemberan. Girîngî û maneviyata gelê bi birdarî û qebrên pêxemberan zêde dibe. Qebrên nebî û ewliyayên mîna Zilkif pêxember, Hezretê Elyasa, Nebî Harûn, Nebî Alaq, Zünnîn û Danyal pêxember bala gelek bawermendan dikişîne. Ji bo ku qebrên Hezretî Zülkifil û Hezretî Elyasa dibin ava bendava Diclê da nemîne, di sala 1905 da xebatê neqilkirinê hatin kirin. Walîtiya Diyarbekirê ji 6 kesan şandeyekî veşartî saz kir. Heyet dema ku çû gorên pêxembera vekirin, mucizeyekî mezin dîtin. Lewra laşê pêxemberan ev 3000 sala ku hêja xerane bûbûn. Lêbelê ev mucize ji alema İslamê hatbû veşartin. Lewra eger ku millet zanûbiye dibe ku zirar bidana wan. Lêbelê Mola Ömer Kaplan piştê çend salan beyanetekî da û got dema ku me qebrên pêxemberan vekir mi destê xwe da laşê wan hêja nerm û teze bû weka ku mirovên dixew dabûn.
ji ber vê yekê alema İslamê êdî dizanin ku qebrên pêxemberan li navçeya gêlê ye. Qebrên pêxemberan bi kirasên Kabe hatiye nixamdin. Welatiyên ku tên vira jî li ser ziyaretê dea û daxwazê xwe dikin. Navçeya şirîn û aram ji xeynê ziyaretan ji bo geştiya rêjî ciyeke xwezayî ye. Serê çemê Dîjlê li Gêlê ye. Piştî ku bendav hat çêkirin, av zêde bû û ji bo navçeyê bû wekî deryayeke. Navçeya Gêlê bi av û xwezayîya xwe ya bêhempa dişibe herêma Egeyê. Heger konwerin vî bajarê hûn dikarin li ser bendava Dîjleyê bi keştiyan têra xwe bigerin, mesiya bigirin û wan bi afiyet bixwin. Vira wek baxçeyê cinnetê ye. Dema ku kesên tên vira hemû derd û kulên dinyayê ji bîr dikin û bîhna wan derdikeve. Gêl êdî bajarekî cazibeyê ye jî. Welatiyên ku diçin Gêlê bi kelekan li ser gorî dikarin, sporên ser û binê avê dikin. Qelha bêhempa ya Asûriyan û gorên zinariyên qiralan jî ji bo turîstan dibin cihên alternatîv. Nüfusa Gêlê 25,000 e. Kurmanc û zaza bi aram dijîn. Heta çend sal berê jî vira wek gundekî bû û kes nizanibû. Lêbelê berhemên dîrokî hatin kevşkirin û qeymeqamtê hemû xaniyan bi rengên spî boya kir û danexşandin. Êdî Gêl navenda turizmê ye. Hûn jî ji vê navçeya xweşik nemînin û berê xwe bidin Gêlê. Hetanê gerekî nû xatirê we. بله ما ایروژی برنامه خو به داوی کر ماموستا گوتنک پاشی بیت بیجه اما برنامه خو به داوی بله از تویم سپاس بکیم صفر آتخ مسئله هانی که حتی نافدنه بی مینا که امینه خانم را سپاس دکیم بله سبا پاراستنا بحروانی کی emek و پیت ده سروک را سپاس زانینگاه وانه از هم خواندوانی خواره هم جی جرکتور مرج دکانه مرج سلاگ خود چینم مالا وان آوا او جی بامه بین اکتیویستین گولا وانه جی از جوان را سپاس دکم انشالله تیب شی باشی بکن İnşallah ماموستا و از دبیم بحروانی قریج نبه بلاشیم ببینه İnşallah ماموستا از جی گلکس باستکن جی TRT کردی را جی اکیبه وارجی از گلک سپاس دکم saat خوش ماموستا benim ماموستا کرم بکن Ez davî evî bêjim geleke jiyana xwe da em mînaqekî zindî bin rêya ku em çûn rêça pê xwe gelek em behêlin ji zarê xwe ra û ji milletê xwe ra ji kivletê xwe ra malbata xwe ra hevalê xwe ra rêça pê me geleke wisa kiş be kî me nas bike se başîtiyê temîzayiyê paqişiyê wî rêçê teqîb bike ez jî ji hemî ji komelê ra silavan dikem ji ekîba we ra ji müzisyenê me ra zav silavan dikem mala we از جی گلکس باستکن ماموستا اج بو میوانداریا و برنامه انشالله اج بو همو تماشاوان مره ببم میناکه کم وزم بله تماشاوان عزیز ام ایروجی هاتن داویا برنامه خو سبدی همان ساعتی ده امل سر اکرانا TRT Kürdiye bin hatta ve deme biminin dinav khairu خوشیه ده روج باش من تليت فول ser biri Avdik şandım zincire Radım isim geç kavire Vay lele
vay lele malik veran Ez de çume beş yamali çabreşi gerden Ah, من تدي تقول لاف جنكا كشكنك وان حنكا رادم اسم چاولكا واي ليلي مالك ويران Ez de çume paşa mali çavreşe gerden Mütedit bu nav tutune Agirdani ser qelune Radım isim geç hatune Vay lele melik veran Ez de